Hembêzkirin bes e. Pandakê difikirî. Ez dikarim çi bidim dayika xwe? Tiştekî gelekî taybetî. Bavo jê re got. Kulîlkekê bide wê, ew ji kulîlkan hez dike. Lê pandakê dudilî bû. Gelo kulîlk têra xwe taybetî bû? Dapîra wê got. Ji wê re wêneyekî xêz bike. Ew ji wêneyên te hez dike. Lê pandakê dudilî bû. Gelo wêne têra xwe taybetî bû? Meta wê keniya û got. Pastayekê jê re çê bike. Ez dê alî te bikim. û berdewam kir. Em dikarin bi hev re kulîçeyan çê bikin. Ew ji kulîçeyê dirî reşkan hez dike. Lê pandakê dudilî bû. Gelo pasta têra xwe taybetî bû? Hevala herî nêz a pandakê Sarya jê re got. Kaxizekê bi şeklê dil jê bike û wêneyê xwe pêve bizeliqîne. Ê min wisa kir. Lê pandakê dudilî bû. Gelo ev têra xwe taybetî bû? Gava pandakê ji bapîrê xwe pirsî, wî got. Hemû taybetî ne. Lê pandakê bi meraq pirsî. Lê ez dê hemûyan çawa bidim wê? Tu çima bi van tiştan hemûyan çekên diyariyan çê nakî? Çekeke ji bo her rojê. Pandakê bi acizî got. Çekên diyariyan çi ne? Bapîrê wê keniya û jê re got. Rojbûna te ya partê bîra te? Meta te ji pirtûkfiroj ji te re çekeke diyariyan şandibû. Peyva çeka diyariyan hêdîka got, da ku ew baş fehm bike. Pandakê keniya. û min ew çek da xanima pirtûkfiroj û wê jî pirtûk dan min. Kenê pandakê zêdetir bû. Çîroka unicorn, pirtûka boyakirinê ya bi keskesorekê û pirtûkeke din. Bapîrê wê keniya û got. Her wisa ye. Em dê çend çekên kaxizî çê bikin û tu jî dikarî wêneyekî li ser xêz bikî û tiştinan li ser binivîsî. Dayika pandakê di roja dayikan de gava çav li wan çekan ket, gelekî kêfxweş bû û bişirî. Hemû pir xweşikin. Em dikarin hev hembêz jî bikin?